Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li pêşberî guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM in bi xelekeke nû her wiha bi pirsên nû jî. Ji xwe kî her car jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Çava ehla û sehla hela. Çavê roja te çi? Sax be elhemdullah hûn çawa ne? Baş in sax be. Destpêkê em te nas bikin. Sumeya Xelîl ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava. Ji xwe wek destpêkê ji me ji te re got pêşbirke. Niha pirsa min yekemîn jî min ji te bikin. Pirsa me dibêje di kîja salê de komkujiya Şengalê pêk hat? A Şengalê 2014. Tekîd dike? Înşallah. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje têkoşer Polat Herekol li ku derê ji dayik bûye? Li Qamişlo. Tekîd dike? Qamişlo, Qamişlo. Belê ji xwe tu bi me re bi ser ket, ji bona yê ji miştar bêjin pîroz be. Ev jî diyariya me ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be, saeta te xweş be. Hela ser çavan, ehla û sehla. Dema te xweş bi xalo. Ya ehla û sehla, ser çavê me re hatin, bernamê cêwenê xweş ji bajarê Dirbêsiyê heta bajarê Qamişlo ya ehla û sehla bi hatina we. Gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin xalo. Şewqî Qasim ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava. Çavê te neşê. Sax be. Destpêkê me ji te re got jî pêşbirkê. Pirsa min yekemîn dibêje di kîja salê de komkujiya Şengalê pêk hat? Ji 2014 yanî 214 de. 2014. 2014 de. Belê rast e. Pirsa min duyemîn jî dibêje teqîna li taxa Xerbî ya Qamişloyê di kîja roj û mehê de bû? Kîja meh û roj yê welleh ev ya. Ew di meha hefta de yê kîr mehê? Meha hefta de. Roj kîja ye? Yanî roja ku ev teqînî çi? Ê wellehî Xwedê di hefta meha hefta de ne? Mamo alîkariya te kir min ji te re meh got. Erê bi Xwedê teqrîben ez bê dora teqrîben 11 tişkî wilo de heft û 11 bû tişkî wilo bû. Tekî dike xal. Biborîn bersiva te şaş bû. Saeta te xweş be. Saeta te xweştir ya hela ser çavan. Dema te xweş be. Helo selam ser çavan. Çaxê rewşa te çi be? Çavan e. Baş im, sax bim. Destpêkê te nas bikin. Ez Xedîr ji bajarê Dirbisiyê me. Ser çava. Ji xwe destpêkê jî me ji te re got musabeqeyî pêşbirke. Pirsa me yekemîn jî dibêje komkujiya Şengalê di kîja salê de bû? Ew di sala 2014 bû. Tekîd dike? Ez tekîd dikim. Belê ji xwe bersiva te rast e, em derbasî pirsa xwe duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje bajarê Koya li ku dikeve? Bajarê Koya ew ew ez bi xwe ez dibêjim ne Sûrî ye. Em bêjin li Başûrê Kurdistanê dikeve yan Rojhilat yan Rojava? Koya Başûrê Kurdistanê dikeve. Tu dibêjî Başûrê Kurdistanê. Belê ji xwe bersiva te rast e tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî pîroz be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM. Carek din pîroz be. Saeta te xweş. Saeta xweştir ya hela ser çava. Dema te xweş. A te jî bi xweş be. Çawa yî, çi halê te? Sax bim. Tu çawa yî? Baş im, gelekî spas. Destpêkê min te nas. Mehmûd ji Dirbêsiyê. Ser çava birayê Mehmûd. Mehmûd wek destpêkê jî meşdar got pêşbirkê musabeqeyê pirsa min yekemîn jî dibêje di kîja salê de komkujiya Şengalê pêk hat? 2014 ne. Kî dike? Belê ji xwe bersiva te rast e. Pirsa min duyemîn jî dibêje têkoşer Polat Herekol li ku derê ji dayik bûye? Yanî li kîja bajarî? Dîsa biêdîn hela. Têkoşer Polat Herekol li ku derê ji dayik bûye? Yanî li kîja bajarî? Yanî çik tune ne? Dêrik yan Qamişlo yan Amûdê? Qamişlo? Tekîd dike? Tekîd. Tu bi me re bi ser ket. Bersiva te rast e. Saet xweş. Ji bona te jî pîroz be, ev jî diyariya te ye. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî bername bi dawî bû. Niha jî bû dema diyarkirina pirsan li kêlek wê bersiv jî. Ji xwe pirsa menî herî destpêkê digot, Di kîja salê de komkujiya Şengalê pêk hat? Ji xwe komkujiya Şengalê di sisiyê tebaxa 2014 de çeteyên DAIŞ'ê piştî dagirkirina Mûsilê êrîşî Şengalê kirin. Di encamê de jî nêzî 3000 kes hatin qetilkirin. Pirsa min yekemîn digot teqîna li taxa Xerbî ya Qamişloyê di kîja roj û mehê de bû? Ji xwe di 27ê Tîrmehê de bû ew teqîn. Pirsa min duyemîn jî digot têkoşer Polat Herekol li ku derê ji dayik bûye? Ji xwe ew li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Di 27ê Tîrmeha 2016 de di bombebarana taxa Rojavayê Qamişlo de şehîd bû. Ew tenê sê roj beriya şehadeta xwe vegeriyabû Rojava û li goristana şehîd Delîl Saroxan jî li Qamişloyê hate veşartin. Pirsa menî sêyemîn digot bajarê Koya li ku derê dikeve? Ji xwe bajarê Koya jî li başûrê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Di vê dira hanê jî em ji we re dibêjin.